Kerem Piket, çek bakayım. Eva mı? Yani Aha. çek bakayım. Çünkü samara ne götürdüm. Merhaba, evar baş veran. Hamim xeyr u başı hatırın. Serida spasiya has kurdetkim. Malawana bakku. Bername ki vaha ava kırnan. Em ji birası gelek ki xoşin ku em di medya Kurdinan u bi zimanê Kurdî em debara xwe dikin û xizmetekî ji bo Kurdî dikin. Lewra mixabin sera 4-5 sal derbas bibe jî ew gotina Seydayê Ehmedê Xanî ku gotibû çi bikim nînin kesad bazar ji qumaşîra nînin xerîdar mixabin ew rewş hêjî berdewam dikin ji bo zimanê Kurdî lê înşallah wê pêşkeve. Tedî em medya hinekî tim bêalî û hewl didim ku rexne bikin. Rexneyekî min jî belkî wek latîfe û espîriyekî ez bikim. Niha bi rastî ev 2 sal ji xwe hez kurd bi xebatên xwe gelekî pêşket. Bi taybetî ew kampanyayên ji bo hilbijartina dersa bijartiya Kurdî gelekî bi ser ketin jî. Lê mixabin ew nexweşiya nav Kurda piçekî hez Kurdê da ji hev tedî ew ji hev cihê bûbûn. Di medya Kurdî da jî ev yek gelekî rê li ber tevlîhêviyan vedike. Bihêviya ku îdî ew jî pêk ve bibin, yekîtiya xwe jî çê bikin ku em jî dî tevlî nekin. Ka ev komeleya hez Kurdê ya ev hez Kurdê bixwe. Belkî bihêviya ku îdî aqilmendên me û mezirên me rûspiyên me bikevin dewrê ku ew jî hêz û qeweta xwe jî bikin yek. Carekî din spasiya we dikim mala we hemûya ava ji bo vê filaketê jî here bin. Spas. Beni? Kabudun hem bidin. Beni. Brez Ömer Sönmez. Bu xebet ava spas dikin. Spas.